Çend firneyên li bajarê Hesekê doh ragihandin ku ew heta agahdariyeke din karên xwe radiwestînin. Ev yek nîşan dide ku krîzeke nû dibe ku li bajêr çêbibe. Firne, piştî agahdariyeke rasterast ji Rêveberiya Genim a Herêma Qamişlo ku ji wan re gotibû ku pereyên kevin ji xwediyên nan pêşxaneyan qebûl nekin, hatin girtin. Ji ber vê yekê xwediyên nan pêşxaneyan jî êdî pereyên kevin ji welatiyan qebûl nakin. Rêveberê Firneya Roj ji kenala me re rave kir ku biryara Rêveberiya Genim a Herêma Qamişlo sedema girtinê ye. Wî diyar kir ku girtina firnê hem li ser xwediyê wê û hem jî li ser welatiyan barekî giran datîne. Ne ji me ye, yanî ne ji me tahna ye jî, ji îdara a hubûbê li Qamişlê ye. Yanî do saet 11 wan ilmê me kirin ku yanî em la kevn em nema digirin. Xoca ji bo veya me jî ji naqilê xwe re gotin, me ji komînê xwe re gotin em jî nema karin vê emlê bigirin ji ber ku ew jî dest me nagirin. Ya rastî yanî me gelek êş dîtin, me firna xwe do sekinand, naqilê me elm ji me re şandin ku wele em nikarin vê pera van perana peyda bikin ji ber ku li sûkê tune ye. Îja ji bo vêya wele yanî em gelekî hessis dibin yanî yanî me firna me disekine, milet bê nan dimîne. Îja me dixwest helekî ji vî tiştê re heba me firnê xwe lê xista û car di me nan bida milet. Di heman demê de welatî piştrast dikin ku ew ji ber nebûna pereyên nû li sûkan di dabînkirina pêdiviyên xwe yên rojane de bi taybetî nan zehmetiyan dikişînin. Ro gava emla nih nav destê me de hebe gelkî baş e. Bil'eks ser me gelkî sivik kirî raştina emla pi awa dinî pir û te nas kir. Bes gava gi newefirînin di sûkê de emla nih. Û nav destê muwatin ditine bê wê alem herin li ber firna bisekinin nan nadin wan. Wê herin komînê nan nadin wan. Eyana bîskadin çûn benzîn dagir dibê ne emla nih bê benzîn tune yê. Yanî heyatê gişî disekinîn. Ev emla nih gava dakev sûkê a kevn li halê xwe hêdî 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 wê here. Em dixwazin a kevn here. Em naxwazin a kevn bimînin. Bileks emla nih yanî alem mirtah in pê. Bes ev emla hanê gava gi bo firînin fitrak baş bidin fetrak baş bidin Alemê wê hêdî hêdî ev emle han ji nav destê alemê here dûra ti diri cîhak wek meselen firnê. Mefrûd ev cîhan bil'eks yanî wek îtîbar bik wek mesrefekê yê îtîbar cîhak hikûmî yê. Mefrûd emla kevn ji destê alemê bigirin û ji bo xatirê diriya wan re ev emla hanê yanî emeliyen jê xilas bin. Ê ev muwatinê hanê her didê cîha hikûmî dibê ez qebûl nakim. Dire dide serrafa dibê em qebûl nakin. We xasan cîha hikûmî mefrûz ji destê alemê bigire ji bo xatirê ge ew jê alemê jê xelas ke. Îca ge ew ji destê alemê nagire me ji ku bîne alem. Mişkilak mezin e. Di navbera pereyên nû û kevn de xelk winda bûne û nizanin berê xwe bidin kû derê. Deng roj li pey rojê bilind dibin, bi hêviya ku keseke bibihîse û alîkariya wan bike.